Êvar baş Kurdistan, êvar baş Kurdistaniyên diasporayê, êvar baş hemû kesên niha li Çarpel Medya temaşe dikin. Hûn hemû bi xêr û xweşî hatin bernameya Dengê Diasporayê. Temaşevanên hêja mêvanê mêvana me ya îşev birêz sînemakar Viyan Mayî ye. Tu bi xêr hatî Viyan Xan. Gelek spas. Serçava ser sera. Viyan Xan, beriya ku em dest bi sohbeta xwe bikin, em dixwazin li kurte vîdeoyek te temaşe bikin. Hevalê me amade kirine li dor di sê deqa axaftinek te di festîvalekê de ye. Em lê temaşe bikin û dûr em sohbeta xwe berdewam bikin. Baş. Ew keçika biçîk li gundekî geleka bêdeng evrûke bû cîhanekê diaxivît. Ez geleka bêdeng bûm. Belkî ew hevalêt min yê mitniyasin bawer nakin ku ez kiçek gelek bêdeng bûn heta 11 12 saliya xwe jî ez geleka bêdeng bûm. Gotina min ya şermînok e. Ez bêjime we ez ne şermîn bûm. Min nezanî dê çi bêjim. Ji ber ku min bawerî nebû ku dê ez bersiva pisyarê di serê xwe de wergirim. Bîra min biçîkatiya min gelek gelek baş dihêt. Pisyarêt mezin di serê min de hebûn. Her mirova dîwan girê didan, tenê min guhê xwe didayê. Li mala babê min li gundî wekî hemî malên malbatên Kurdistanê mêvan hewîn bûn, herdem mêvan hebûn. Nav dîwana de çîrok dihatin gotin, serhatî dihatin gotin. Babê min mirovekê rewşenbîr bû. Yeksanî diparast. Herdem da bêjîte me hîn jî werin dîwanê kiç û kur. Guhê xwe bidene sihbeta. Hemî bo hewa dibine rewşenbîrî dibine zanist. Pisyarê mezin serê min de hebûn lê bahra pitir bîra min tihêt ku ez girêdayî xwezayê bûm, sirûştî bûm, tebîetî bûm, gel stêr û heyva heval bûm. Gelek cara mal ji bêdengiya min aciz dibûn. Da çime ser kaniyê spêdê ku da dest û çavê xwe bişûm, belkî du saeta ez dimam. Da şerê min ken da ma tu pêlêt avêt ejmêrî, hey mala te, tu çi dikey? Min jî nezanî çawa dem çît. Dem gelek zîka çûbû min. Nav sirûşt û xwezayê de. Ew dilê biçîk, roj bi rojê eşqa wê bû xwezayê, bû caniya gundî, bû caniya Kurdistanê mezin dibû. Pirsyar jî di serê min de mezin dibûn. Min carekê ji babê xwe pirsî. Min gotê bab, boçî teyare tên, firoke tên û bomba li ser serê me dibarînin? Çi ca ji bîra min naçît ku hêşta dinya baş rihûn nebûy, em dibirîne bin kevira, em ji malê derd êxistîn, ne ku dê teyare hêt. Bersiva babê min çi bî? Çi ca ji bîr nake. Gotî em Kurd în babo. Baş. Gelek pisyarê dî bû min peyda bûn lê min jê nekirin. Boçî em Kurd în? Kurd yanî çi? Baş e pisyareka dî ya geleka mezin serê min de bû û heta nûke jî gelek cara di serê me de dilivî. Herdem dibêjin tiştê Xwedê hez nekirî nabît. Dê ew bît ya Xwedê hez kirî. Erê pisyar bû di serê min de hîngê. Baş e boçî Xwedê hez diket ev asinê mezin li hindav aqarê gundê min û li hindav gundê min ê ciwan binbab barînî. Û bû pirsyar. Û ji pirsyareka dî bû pirsyareka dî bû pirsyareka dî. Ez mirovek bûm min hez çîroka dikir. Li şevê zivistana dirêj bûn. Dema min guhê xwe da çîroka min wêne çêdikirin serê xwe de. Min film çêdikirin bêyî ku ez navê film bizanim. Bêyî ku ez televîzyonê bibînim, sînemayê bibînim. Min film çêdikirin serê xwe de. Min nezanî dê rojek hêt ez dê bim derhêner û dê navê Kurdistanê li dinyayê gerhim bi navê film û filmsaziyê. Ji ber wê ez daxwaz dikem her mirovek xewn hebin, xewnên ciwan hebin, bila li dîf wan xewna biçîtin û bila teslîmbûnê qebîl neketin. Belê Viyan Xan. Dest xweş. Viyan xan em hinekî te nas bikin. Em wê Viyana biçîk biçûk nas bikin. Hinekî ji me re behsa xwe bike. Wan xewn û xeyalan. Belê. Silav û rêz gelek gelek spas. Serçava. Bû vê delîvê ku ez gel xanimeka Kurd a gele zîreka ciwan rênima xwarê û sohbetê bikem û silav bo her kesekê ku gulme dibît. Helbet jiyan gelek xweş e, jiyan gele rengîn e. Jê helî û jûrdaniyê xwe yê heyîn, zehmetiyê xwe yê heyîn. Ji xwe eger tariyatî nebîtin ma em dê çawa zanîn ronahî ronahî ye. Helbet eger zehmet nebin ma dê çawa zanîn ku serkeftin çawa nin, serkeftin. Gelek cara mirov hez ket mirovî du emir hebin. Mirov bêjî têra nake, têra wê eşqê naketin, têra xebatê serê mirovî de naketin ev emre. Helbet qurbana wan kesa bim yên ku gencatiya xwe keç û kurên me jiyana xwe qurbanî me û jiyana me kirî û em şeyên xewnê xwe bikeyne rastî û ê ku me diparêzin silav hezar hezar silav. Ez gundî me. Ez biçîkatiya xwe li gundê mayê min derbas kiriye. Kiçkek bêdeng bûm gelek wekî min gotiye ez bêdeng bûm. Biçîkatiya min çawa bû? Bîra min tiştekî dihêtin yanî temenê sê saliyê wê ve heta bûy me sê salî û heta deh saliyê min digote hevalê xwe çend xweş e bûwa dema hîn gazî diken û da dayê. Dayika min ez sê sal bûm dema dayika min mirî. Ji bê dixtorî û li gundî û befir gelek diket û rê nebû bene dixtora digel biçîkê biçîkbûnê û gel biçîkê xwe mirî. Hindek wêneyê di wesayît serê min de tinê taziyê we ane wekî dî min nedîte me kamêra jî nebû min resmê wê jî nedîte. Biçîkek bûm ya ya bêdeng xewnên min gelek bûn mezin bûn. Gelek xewnên bûne rastî. Evroke ez û xanimeka diya Kurd li stûdyekê tirîniştîne her yekê ji me li cihekê dîr e bes em êk deng û êk reng li gel hezaran xelkê welatê xwe diaxivîn. Yanî ev ev çend xweş e. Çend xweş e yanî ji wê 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 biçîka tu wî gundî ya ji me dinya hemî gundê me ye gundê me ye. Zorê dewlemend bû helbet di kulturê xwe de, di mirovayetiyê de, di evînê de, di ciwaniyê de. Bes pa min bawer nedikê ku hev roj hêt ewa nike ez û tu tê de û silav bo hemî xebatgerên azadiyê û silav bo hewa û hemî bînera. Gelek spas, gelek spas Viyan Xan. Em pirsa a li ser rêwîtiya te ya sînemayê kengî û çawa dest pê kir Viyan Xan? Sînema belê. Gelek gelek giring e, helbet gelek gelek giring e. Rast e ez biçîkatî min wêne serê xwe de çêdikin, min nezanî sînema çi ye. Lê min çi cara ew xewin nebû ku bibime derhêner, rastî nebû. Birayê min hat ji bajêrî, her carekê birayê min mastir bûn ji me, wextê hat ji bajêrî bû me diyarî diînandin, keyf keyfa min bû. Û carekê behsê film kir, behsê sînemayê kir. Bavê min wekî min gotî berî nike. Bavê min însane gelek gelek hêja û rewşenbîr bû. Gotî min hindî pisyar jê dikirin çawa ye film, sînema, nizanim çi. Gotî xîşka xwe gel xwe bibe. Birayê min jî gotê ez neşêm. Ez nizanim ka ez 13 14 salî bûm wisa yani ez mezin bûm. Bes min nedît bû sînema û televîzyon û tişt hêşta. Gotî ez hatim Dihokê mala xîşka min namazin li Dihokê bû ya şîkirî bû bes ewana televîzyon nebû hîngê. Gotî manê jin naçine wê sînemayê. Gotî baba be Mîsil. Heke carekê çûye Mîsil. Muhîm bajarê Mîsilê mala mirovekê me li wê dirê bû carekê ez û birayê xwe çûyîn. Em çûyîn pêş filmekê hindî û min erebî nedizanî. Ewî dixwand Ewî erebî û Quran xwendibûn. Ewî dixwendibû min tercüme dikir em dîmahiyê rêniştibûn. Lê min berê xwe dayê dema şaşa mezin û reklamê filma derketî û jinkê hindekê ciwan û hindekê nîv rîsk û wextê qae hol ya bijî mêr bû ber sînga me wextê wan li qêriya day ji ber wan wêneya temam ez tirsam min zanî ka bû çî jin li dûkê jî naçine sînemayê. Yani yekem tirs bû ez bêjim bû min wekî mirovek ku ez ji mirova bitirsim. Wekî dî li gunda em ji gurga ditirsayn. Dengê lîrêna gurga ta teme şevê tariyê heke tarî bam çiwayne ser kaniyê. Mirov ji dehba ditirsa, mirov hizra hirça dikir û gurga dikir bes ji mirova çi ca em gundî bûyn. Dergehêt me qifil pê ve nebûn. Keprêt me bin kepra dinivistîn û dijiyayn. Yanî azadiyek hebû ji bilî ku ewa teyara û bomba û hêrşên dijmin ew çi ne lê belê. Nav civakê de aştî gelek hebû, azadî gelek hebû, kulturê dewlemend bû, jin tê de azad bûn. Lê belê wê rojê li bajarê Mîsilê min zanî ne û wisa jî nîne jiyan. Hindeke tirsa ji mirova jî heye mixabin. Êdî welê hat ku jiyana me kete Ewropa piştî gelek sala û ez şiyam delîvek bû min çêbît ez bixwînim ser derhênanê ew jî helbet helbet min gelek hez dikem vêrê bêjim ku dema min dîtî ez gelek keyfxweş bûm bi karê xwe wekû mamosta, mamosta harîkar, fritidsledare dibêjinê bi swêdî. Min gelek çalakî dikirin bo zaroka. Heta zarokên me yên Swêdiya tenûrên dirêj dikirin ber xwe de wek cilê Kurdî lê bên û ber stranên Kurdî dawet û govend kirê didan. Gelek karê min bû min yê xweş bû lê belê dema medya Swêdî têk da hemî behsê Kurda bû ku keçên Kurda têne kuştin ser anomîsê. Min gelek hizira xwe kir min gotî ez çi bikim. Çiştî filmî nîne. Film bo nîqaşê, kurte film bo nîqaşê. Gereke ez bixwînim da bizanim da çêkem da bişên Em em vê hizirê biguhorîn ku keçine namîs e û kuştina keçan çi car namîs paqij nabin. Helbet ev e bû sebebê hindê ku ez bixwînim û ez vegerim welat û ez dest sînemayê bikim û bernama bikim. Jin jin di di sînemasaziyê de kêm in tu zanî mirov dikare bi tiliyê desta dihejmêre. Cihê şanaziyê ku te dest pê kiriye çawa yanî Çawa dest pê kir? Yani çima derhênerî? Susanî ji ber ku ew ew çîrokê min nivêsan yani bi sala berî hingê min tişt nivêsan min çîrok gulê dibûn û min ji dewr û berê tu wê berfirhet kir û min nivêsan min ji strana çîrok nivêsa ji stranên kevn ên kurdewarî ku xala ê girtina kurdan e ew stranên kevn bo min. Helbet em hemî dizanîn ku gelek dibêjin dîroka kurdan nehate nivêsan biyan ya nivêsayê. Ez dibêjim belê hatiye nivêsan bes nemaye. Ya hatî ji nav birin. Û mirovên baş, mirovên zîrek yê hatîne ji nav birin û mixabin heta vê gavê jî têne ji nav birin nav miletê me de. Eger ne me dîrokeka nivêsî jî hebûye. Lê belê ya ku hatiye parastin bi dîtina min, bi baweriya min ew çîroke ne û ew strane ne. Taybet strana de, stranên me yên geleriyên kurdewariyên kevin de hem cografiya Kurdistanê tête wesifkirin hem jî însanên baş di nav strana de têne niyasîn hem jî evînî û û û û yanî xwedî ku awêneya ya jiyana kurdewarî ye ew strane ji ber hindê ji wan strana min çîrok dinivêsan û min dest bi çîroka dikê dê wextê ku min dîtî ku ez a dinivêsim ez hez dikim ez bi xwe derhênanê bikim. Bo çî ne kada bixwînim kada pêş kevim kada bizanim. Min hewl da li bajarê Uppsala Kommunikation Media hebû tê de filmsazî hebû bername televizyonê çêkirin hebû. Yanî biçe hindekî programekî berfireh hebû. Ji bo kamera, ji bo çav, ji bo mejî, ji bo reng, bo dîzayn, bo nivêsîna sînaryo, bo derhênanê, bo her her tiştekî hindek jê mirovî xwe fêr dikir. Ez gelek bi şans bûm. ku min dema pirsyar kir ka heye tiştekê wisa ez bixwînim, mamostayek min hîngê ku me pedagogî dixwend û perwerda zaroka min dixwend, gotî belê tiştekê wisa ye hey û ez çûm bixwînim. Êdî wextê min xilas kir hema min çandikê xwe helgirt û hestê pêşmergatiyê ez çûme Kurdistanê êdî kamîraya min e yanî ez ê ez ê şoreş bikim. Û bi rastî jî şoreş kir û hevalên min jî gelek yanî bi harîkariya helbet gelek kesên dî. Gelek însanên ciwan ê li welatê me wê harîkariyê em şiyan tiştên gelekên ciwan çêkên berhemên ciwan çêkên. Belê Viyan Xanim qadê em dizanin çar kurte fîlmên te û fîlmek te yê metraj dirêj bi navê Doz heye. Tu dikarî bi kurtênekî behsa wan bikî? Helbet Ez yanî gelek cara hindek dibêjin ka filmê te ser jinê ne. Bes ez dibêjim jin yanî çi ye yanî beşeke ji jiyanê. Tu neşê yanî tu neşê bêjî ev e baxçe ye bê gul. Ez nizanim mesela min ebed ew nîne ku ez piştevaniya tenê jinê dikem nay. Ji ber ku em bi hev rayne. Derdê me, xweşiyê me, nexweşiyê me, me bivê me nevê û taybet em kurd her dem me şoreş kiriye ji bo azadiya miletekî. Yanî mişkîla berî nike jî min gotî ser jiyana me ya kurdewarî arîşa me çi cara ne jinbûn bû arîşa me ew ew firoke bûn hinda serê me bomba dibarandin û û ciwan hesodayî bi ciwaniya welatê me dibir û diben. Êdî di wan filma de ew rengê Kurdistanê heye. Helbet rexne jî hene. Filmê kurte kiça Kurda bes def min gelek gelek bi mena ye. Kiça Kurda ya ku bûye nimûna berxwedanê li cîhanê, kiça Kurda sera evînê, sera bûyaxkirina porê xwe tê kuştin jî. Kiça Kurda min daye belkî her du jî kiçê Kurdan in. Kevoka spî da min kurî kire qurban, yê ku xwişka xwe kuştî. Ew jî qurban e wekî wê xwişkê. Gelek mêra rexne li min girtin li bajêrê min. Geleka gotî tu divê berevanî ji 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 qatilekî. Li bajêrê Hannover li Elmanya konferanseke mafê mirov bû. Ew film hate nîşadan, pirsiya ji me hatin kirin. Tiştekî gelekî xweş bû ez hez dikim vê rê bêjim. Kabrayek Elmanî helbet min tercim hebû. Pirsiyarek kir. Gotî evî filmî de yani tu dibêjî min lewa nîşa daye pertûka xanî ka xanî kî ye û ew behs kir. Min bû miletê xwe çekî çiku jinên azad jî hene. Çunku ew kiçik pertûka xanî dide te destgirê xwe ku li zankoyê yanî jinên azad hene. Dema ew ew rawî pirsî mixabin piştîngê derket ka ji wan mileta ye ew ê ku welatên me hindek jê dagîr kirî. Ewî pirsiyareke wisa kir gote min Tu dibêjî jinêd azad welatê min hene tu çi nimûneyekê bêjî çimku me hindî gulê bûyî jina dikujin. Hema wisa got li wê konferansê ew jî ew êdî bû yani rojnamevanek bû ha heger nedibû her kes hat bo wê bes rojnamevan bû. Min jî gotî min gote wî xelkê hemiyê li wê dirê min gotî eve gote min nimûnekê bêje heke min gele nimûneyê heyîn bes gote min yek nimûne bêje ew jî ez. Ev ez li vêrê jinek azad im. Kurdistanê hatime ez Kurdistanê cîm jî. Û xelkê min harîkar in jî bû. Êdî li wê dirê gelek xelkî pêxweş bû helbet. Êdî nav wî filmî de ha jineka dî pirsyarekî gotî çawa em bo qatilî dikin girî. Ez jinekim bû mêrekî dikeme girî ku qatil e. Min gotî te bûyî girgirî ba. Eger rast ba wisa nîne. Em mirov în. Em mirovên yani ez bawer nakim insanek insanekî bikuj ku taybet nêzîkî xwe. Ev e hizira min bû û peşîman nebît. Bi zalamê bajarê min gotî ne ewana şanaz in û ewana gelek hebûn yani wek got gelek cara bes ez bêjim ne. Qurbanê cehaletê civakê hemiye. Di nav civakê de zarû heta gulûgiya heta nezanîn xwelîseriyeke. Yani êku êku jin bîte qurban ew jî qurban e êku jinê dikete qurban ew xwe jî qurban e. Ez eve baweriya min nebe kevoka spî ye û merg û namûs xwe diyar e yani dibêjim eger em namûsa mêra bîn baka namûsa me em bê namûs in. Ya xan kevoka spî li li Kurdistanê Çawa reaksiyon hebûn û li Ewropa çawa reaksiyon hebûn ku tu bidî ber hev çawa bû? Yani reaksiyonê Kurdistanê wek te niha behs kir te got çawa ku kur yani law qurban e. Reaksiyon çawa bûn ku tu bidî ber hev yê Kurdistanê û Ewropa ya jî diaspora? Bo min gelek girîng bûn. Bo min gelek girîng bûn bisyar. Rastî bi rastî gelek gelek bo min girîng bû. Yani li Kurdistanê piraniya wan ne hemiya lê geleka bisyar tî gote min ma sera çi kiçik kuşt. Hez ki sebebî bizanin. Yani nabêjin yani ça çê bî mirovek mirovekî bikujî. Bijin ma sera çi te diyar neke ka sera çi bû. Hema li Ewropa bihara bêtir ew digotin. Gotin tu jinekî tu çawa şiyayî hizr û xewnên mêrekê qatil diyar bikî. Ka ew çi hizir diket serê xwe de. Êdî ew cudahiye hebûn lê ji bîra min naçîtin li Hûlaxanî li Dihûkê Piştî ku film xilas bû Yeketiya Qutabiyê Kurdistanê liqê Dihûkê helbet harîkariya min kiribû wî filmî jî. Ew wextê ku film ewan nîşa da hûl geleka tijî bû. Dema xilas bû û ez çûm kurekê 16 17 salî hat ber sînga min gotî bo min heye ez te himbêz bikim. Û bi çavê rûndik ve ez himbêz kirim gotî êdî ez çi car hizra xwe tê de nakim ku xişka xwe bikujim êdî. Û çû min nezanî ew kurekî ye. Yani bes min zanî tesîr kir. Yani kî bêjî te min ez xîçka xwe nakujim. Diye tiştekî heye. Tesîrê Viyan ji xwe dilê min derbas dibe ez bêjim tu filman ji bo kê çêdikî? Wextê ku tu filmekî amade dikî tu manusa wê senaryoya çêdikî û weka nakevoka spî Tu ji bo kê çêdikî? Tu ji bo ciwana, ji bo dayika, ji bo civakê, ji bo Ewropiya, ji bo Kurdistanê tu çi difikirî? Wextê tu filmekî amade dikî hayê. Gelek ciwan e. Helbet min ev hizir çica nekiribû. Ancak pirsê min nehate kirin. Lê belê pirs bersiva wê min heye. Ez filma bo Kurda çêdikim. Da xwe tê de bibînin, xwe binyasin û rexnê li xwe bigirin û xwe çarekin. Ez bû biyaniya çê dikem da Kurda binyasin, da jina Kurd ne ku da xema me an cehaleta me bibînin, belku zîrekatiya jina Kurd bibînin. Yanî erkê min e ez jina Kurd im, ez nimûne bim li cîhanê. Wekî gele jinên dî yên Kurd ku nimûne ne, nimûnê pêşkeftinê ne li cîhanê. Ji ber hindê ez ez bi Kurda çê dikim. Lê eger ez bû biyaniya çêkem tinê de nîşa bidem jinên Kurd çend zîrek in, zêdetir ne. Belê. Viyan xan min di suretekî te de tîmsalek dişibiya Oscarê dî gelo Oscara Kurdayê ya Oscara Birayê te tu karî behs bikî çi? Te Oscar girtî ya Oscara Kurdayê? Ew 77 Oscar qurbanî navê Yelmaz Guney bin. Ew peykerê Yelmaz Guney ye. Fîlma fîstevala Gunay Fîlm Festival Londonê min wergirt bû bike bigostî. Ez gelek pê şanaz im. Ey filmên başûr çûyîn yekem film bû ku jinê çêkirî. Yekem film bû li wê dirê xelat birî. Yekem film bû ku parê wezaretê newergirtî. Yekem film bû ku dewet bû min nehatî. Destpêkê. Bes şanaziyek mezin e ewî filmî bi harîkariya hindek hevala li Dihûkê û Yeketiya Qutabê Kurdistanê beşê Dihûkê em şiyan wî filmî bi serkeftî çêkeyn. Heke ne bawer ke hema çênedibû û helbet her herdem ez spasiya hindê dikem ku Swêdê min pasportek heye ku ez şêm pê biçime welata. Şêm biçim festivala bi navê Kurdistanê beşdar bim. Ew jî ew jî xweşiyek e. Viyan Xan tu filmê xwe li Swêdê an li Kurdistanê pêk tîne tu filmê xwe li ku çêkirin? Erê çêk çêdikî. Kurdistan Kurdistan têk da Safî li Kurdistanê. Ça bes li dibistanê di xwendinê de me filmek çêkiribû bi hev re grûpa me li Uppsala bi navê Name. Eger ne filmên dî hemî li Kurdistanê ji ber ku dîmen ji wê girê ye, mebest ew e, dêm û ser û çavên me ne, bêriyên me ne, şivanên me ne, xwezên me ye. Ew ew Modêla jiyana kurdewarî ya ku ez aşiqa wê helbet li Kurdistanê heye û xelkekê gelekê harîkar heye. Gelek xweş e li Kurdistanê min sînemayê şûl ket. Gelek xweş e. Viyan Xan tê bîra min ez bawerim 10 sal berê bû 2010 an 2011 bû filmê te ê Doz li Stockholmê hat nîşandan. Min jî temaşe kir. Hat tê bîra min ku min gelekî ji dîmenê wê hez kiribû. Ji ew dîmenê buhara Kurdistanê, çiyayên Kurdistanê, xwezaya Kurdistanê. Ez tê û min pirsî jî wê çaxê jî min ji te pirsî li konferansê min got ku te kîjan herêmi bes te bêhtir kîjan herêmê li başûrê Kurdistanê bûyan? Na na dewr û berê Dihûkê her başûr e. Ew dîmenên herî ciwan li li Şêla Dizê ye. Gelek xweş. Gelekî Viyan Xan zehmetiyê te çi ne dema ku tu filma çêdikî? Tu çi zehmetiya dibînî? Yani ji warê aborî, ji warê teknîkî, ji warê dîtina lîstikvanan te gavka din te carekê behs kir te got ku tu filmê doz de tu jî tê de yê cilûbergê Kurdî li te ne piçekî balkêş viya xantin wir çi dikî çi mesele bû? Hema nehatin. Wextê me bû bernameya hemî çêkiriya akterê min nehatin. Min jî cilê xwe kire ber xwe û werîn simbiya li dest bê. Erê zehmetî zor e. Helbet ez bawer dikim li hemî ciha filmsazî zehmet e. Zehmet e. Li Kurdistanê zehmetî zor in. Ya herî xweş ew e ku xelkê me, xelkê normal yê yê gunda taybet hez dikin. Her kesekê bizanî ku em film çêdikin têtin û harîkar e û dibêjin were çîroka min jî bike film. Helbet her dem dixwazin dibêjin were çîroka jiyana min jî bike film. Xelkekê gelekê fîdaî ye, dizanin sînema şoreşeke, beşeke şoreşa azadbûnê, beşeke şoreşa xwe qurtalkirinê. Ji ber hindê baweriya heye xelkê me zorê zana ye, zor bo azadiyê amade ye. Bê sîstemiya wê rê, bê xudaniya wê rê, hebûna wezareteka bi navê Wezareta Çandê ya gelek ku neba baştir bû, ku em ser ku wê vebûyn. Mirovên nezan bi rê ve dibir, alî alûzîn bû me çêdikirin, arîşe bû me çêdikirin. Hema xelkê dî hebûn ku alîkar bûn. Bo nimûne dema çûme ez çûme. Helbet me harîkariya derhênerê dîn kiriye ku ji derve hatine bû. Min nimûne ji Îtalya hatibûm gulên Kerkûkê çêdikir rêveberkarî bûm ez. Wextê ez bû ekterên me ekterên biyanî jî hebûn Kurd, Ereb. Wextê diçin îqamê çêkin daîra îqamê zor harîkar bûn. Wextê ku me digote yê asayîşê werin harîkariya me bikin ji ber ekterên me yê hebûn nav û deng da ku xelkek nehêtin ewa me neke hatin harîkar bûn. Çi bêjime te yanî gelek gelek xelk harîkar bûn. Hema nebûna sîstemekê guncayê sînemayî wekî çend sala me dixwast ku em înstîtuyekê çêkin bi navê Înstîtuya Filmên Kurdî ku hemî sînemakarên Kurd yên cîhanê xwe di bin ve bibînin hem fêrbûn bît jî hem îmkan jî peydakirina îmkana jî bît ew nebû. Lê belê niha helbet xala êgirtina miletê Kurd ez xwe di sînemayê de dibînim. Ji ber ku li kîra dinyayê Kurd bît em şên harîkariyayê ku bikin. Niha projeyên mezin destê me dane hevalê me dûrandûrê dinyayê Ageş du heye em em rojane peywendî bi ektera dikin, çîrokê dixwînin, belav dikin. Vê gavê gelek sanahiye riya înternetê em em çawa sînaryokê de em çar kes pêk vê ser şûr dikin, tê dixebitîn. Û dikêne îngilîzî, dikêne fransî û nimûne yanî. Êdî wî wextî wextê me film çêdikirin ew îmkane me nebûn. Bê îmkanî, bê pareyî, nebûna zanistê sînemayî helbet zehmetiyê wê hebûn. Lê belê eşqa wê bû mirovî bi xwe, eşqa wê bû xelkê, eşqa sînemayê bû xelkê, xelkê me yê wan dira harîkar bûn lewma jî ez şiyam û dê şeyn jî. Belê Viyan Xan yek ji karê te yê ku tu her tim pê serbilindî pêkanîna festîvala filman ya Dihokê ye. Te demekê te berpirsyarî jî kiriye tu karê nekî behs bikî. Gelek xweş bû. Yani rastî rastî dema ez hizir dikim yekem car gava min biryar da ku em em viya tiştekî çêkeyin yani mala sînemayê bît navê wê Dihok fîlm digotin de hevalê me li wêrê sînema kar werin de navek de senterekî çêkê navê bikêne Dihok fîlm werin de bikên dîma çima Hewlêrê Wezareta Rewşenbîrî min gotî Rêveberiya sînemayê ne ya hunerê sînemayê sînemayê heye Silêmaniyê û li Hewlêrê boçî em li Dihokê navekein û navê temiya biguhorîn bikeyne hunerê sînema. Wezîrê wî demî harîkar bû Helbet û û me dest avête xanîkekê biçîk girt û me dest pê kir û hêdî hêdî xelkê xwe kom kirin. Û heta sala paştir bi helkeftina yek saliya rêveberiya hunerên sînema li Dihokê me rojek bo Yilmaz Guney çêkir. Û me dîkument filmek da çêkirinê me çend keseka ser jiyana Yilmaz Guney 90 deqîqe. Û me nîşa da û ew kabirayê ji Fransa hatî ku doktoraya xwe li li ser jiyan û xebata Yilmaz Guney ewî ewî axift li wê dirêj Hewlêrê hatibû. Yanî hatibû Hewlêrê û mamosteyê wî demî bûye zankoyê ez nizanim kelkî ve ye. Ew hat helbet û me dest pê kir rêniştinek kir bû film festîvalê. Min gote wan gencê li gel min bûn, min gote dê rojek hêtin xelk dê dihûkê bi vê festîvalê niyasin. Dê bîte nêvdewletî. Helbet me çêkir bes bû filmê Kurdî. Bes ji derve bên, ji çar parçeyê Kurdistanê û ji Ewropa jî hatin. Bes belkî nedikir min bawer dikir ku dê bîte film festîvala nêvdewletî. Li Dihokê. Piştî hingê wisa çêbû hevalê birayê min ku ew jî profesoreke li Fransa û birayê min li Swêdê li Uppsala. Peywendî pê kir ku da biçîn da bû bû fetrekê bû du heftiya pêwîstî zanistî hebû ser zaroka û derûnê zaroka û diçîn Dihokê gotê dê hey gotê e piştî hingê telefon kir gotê kak doktor li bajarê te fîlma fîstevala hey. Gotê ew xişka min çêkiriye. Piştî hingê hat gote min gotî bira hewl meselê me ev ne min gotê ha ev bûya min got. Ev bûya min got got xelk dê dihûkê bi fîlma fîstevalê niyasin û nuke helbet şanaziyeke geleka mezin e spas bo wan kesayê ku beşdar di çêkirinê de spas bo wan kesayê ku berdewamiyê didenê. Spas bo wan gencê ciwan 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 ew ê rex û riyêt min bûn wan çar pênc sala alîkariya min dikirin û xwe fêr kir. Wan xwe xwe fêr kir. Êdî bêminet bûn. Helbet tiştekî gelekî xweş e. Belê. Viyan Xan ji bo ku jin di beşa hunerê de îro zêdetir cî bigirin, hûn wek civat dikarin çi bikin ya jî wek nimûne tu dikarî çi bêjî? Jin. Jin mîna te bidin dû xewnên xwe di civatek wek ya me de. Yekem car filmê Kevoka Spî hate nîşadan li Dihukê. Helbet hula tijî bû pirsyar hebûn. Keçikek 16 salî rabû. Got ez çawa bim derhêner? Min got ev e bes e. Ev e ev pirsyare bes e. Ji xwe pirsyar in yê ku xelkê pêş têxin. Pirsyar in serê mirov de peyda dibin û cisarete ya ku weke pirsyar derkevin êdî. Û û bersivên pirsyara jî dibine xebat. Xebata mirovî. Êdî ji ber hindê çawa gereke mirov dest pê biket. Gereke her kesekê şiyanek hebî tema dest pê biket. Ne rastî. Her kes bizanîtin ku ev tabloya wî çêkin, ev muzîke wê lê da, an wî lê da, an ev guvende, an ev semaye, an ev bizanît ku ew dizanî, ew tişêt, ne hemî kes şên. Ew ku çîrokekê binivêsît, nebêjît her kes şêt vê çîrokê binivêsît, no, tu tişêyî û binivêse û berdewam be. Berdewamî, berdewamî û serkeftin, serkeftin û serkeftin daymen herdem bine nimûne bû yên dî û niha gelek baş e ji ber ku bi rastî jî nimûne bû me peyda bûne ji jinê. Yanî ew heku dibêjin dara civaka me de dibêjin jin dara şikestî ye. Vêca wextê Bejin ew berê bû. A min tehlîqek hebû rastî min nivêsa bû berî çend sala min gotî dema dibêjin roj li rojava te helêt û dema dibêjin dara şikestî nîka ta detûşîn dibî gelo rast be dibî. Yanî Êdî xilas, êdî xilas. Em li civaka me meşûle jê nîne ke civakên diyê paşketî mabin. Lê belê em Kurd li civaka me êdî nabêne jinê daraşkestî. Ne. Çi car nabêne jinê daraşkestî? Jin serkeftiye, jin dayîk e, perwerdgar e, erkê wê ye. Erkê wê ye mirovên azad perwerde ke. Mamosta ye, helbet nimûne ye. Em serkeftin. Viyan Xan di beşa sînema de hîn jî yanê ji xwe me destpêkê got û em jin derhêner her kêm in. Her kêm in. Lê jin artîst jî her kêm in. Ew ya çawa dibe yanê mirov çawa ciwana teşvîk bike ya jî ew hezkirin dikare çawa li ba zarokên Kurda çêbibin ku sînema jî beşek hunerê ye, derhênerî û artîstî û fîlm û hemû sînema bi xwe, pakêta sînema giş. Ew ya ba malbata ne tiştekî were ku bi serfirazî û serbilindayî me re behs ke keça me bibe artîst ya jî keça me bibe derhêner ya jî taybet e ji bo femînîn beşa femînîn dibêjim. Tu çi difikirî yanê mirov dikare çi bike wê hişmendiyê çawa xurttir bike? Serkeftina. Israra serkeftinê. Çi çare nînin ji bilî israra serkeftinê. Kurik bû di filmekê min de rol dibînît. Festivala Sileymaniyê dema em çûn bi hev re got dayika min û babê min şer kirin gotî te şerma me bir kurik bû jî ne kiçik. Yanî çi tu çi temsîlkê yekem car ku temsîl kirî. Dema li wêrê xelat bir. Dema li wêrê xelat bir dayik û bab lê pê serbilind bûn. Sîstem jî harî diket lê pitir serkeftinê di mirovî bes ê ku serkeftinê diyar diket medya ye. Mixabin ew kurike xelata zêrîn wergirt ya herî ekterê baş di rojnama rojane ya bajarê me de nehate nivêsîn û întervîw gel nekir. Ew kiçikên hatîn bûne bêrî Ew jinên herêma me ya Rexê Amêdiyê hatîn hemî beşdar bûyîn. Şîna ku xelat bikin yan jî întervîwyekê pê bikin berûva jî. Hêlan bêjinê îhmalkirin yanî paşvebirin li mala xwe man. Helbet xelatkirinê di wan kesê serkeftî û serkeftin. Û israra serkeftinê. Eger min şûlekê serkeftî kir dê bime nimûne. Wê gavê dê dayik jî bêjte keça xwe. Dema fîstevala Gulbiharê de çêkeyn li Dihokê. Min gotî min gotî wezîrê rewşenbîriyê wî demî dema çûme dev. Min gotî ez dixwazim her kiçek her kiçek dayikek bêjte keça xwe dika tu jî du benda bêje da weke gulbiharê bi qîmet bikevî. Ez hezkem hîn qîmetê biden gulbiharê. Maaşekî bû derbêxin, xaniyekî baş bû bigirin, xizmetkarekê bû bigirin, teqaudekê bû derbêxin. Pîrejne 50 sal stranê bû me gotî. Û fîstevaleke mezin jî bû bikeyn. Ew roj çû Gulbihar hat helbet li mala min bû hêjta me çi mal bû nedanan piştîngê min dana mala hevaleka wê ya kevn ya Amêdî navê Fatma bû. Min dît Fatma ya dibêjî te inda kiçikê dî dê ka hîn jî strana bêjin de wek Gulbiharê bi qîmet kirin. Yani ewa min digot bû rastî. Êdî eger me qîmet pitir da Gulbihara, Gulbihar dê nişevin. Belê rast. Yek şûlê serkeftî, israr bû serkeftinê, dibît nimûne bû yên dî, kiç bin kur bin kî ya duwê sîstem, rêveber. Eger te wezaretek heye ya çandê, lazim e însanên muxlis û dilsoz û zana tê de kar bikin de ku bizanin kî ji hejî hindê ye bînî rêzê bideye. Ne hema taysûka çêke û bideye vî û vî û vî û vî û yêdî û yêdî, para jî bideye vî û vî û vî û yêdî, êdî xelk bêhîvî bibînin û li mala xwe bimînin. Na, gerek e îca me me gelek hevala nuha biryar daye ku êdî sînemakarên Kurd li kî ya dinyayê bin hevdu bigirin, ageh ji karên hevdu hebî, meselê di ektara de agehdar bin ka kî ekterekê baş e, kî bi kêr kî ji çîrokê tê, meselê çîroka de, meselê tercumê de, meselên peywendiyan de û bazarkirina filman de. Nûke li Kurdistanê, li Başûr, li Bakur û li Rojhelat û li Rojava û li Amerîka û Kanada û Ewropa jî em li ser xeteyna me ageş hevdu heye êdî. Êdî em hîvîyan dê nemînin ku di rojnama bajêrê min bêjît wela kevoka spî li London xelat biriye an ne. Ji ber ku bû qehir ku wana nenivêse. Viyan xan belê. Belê te behsa derhênerên din û yên sînemakarên din jî kir. Yên Kurdistanî têkiliyê we bi hev re çawa ne? Hûn piştgiriya hevdu, alîkariya hevdu, dan û stendinê we çawa ne? Gelek baş. Gelek baş e. Hûn çi alîkariya yani hûn çi alîkar piştgiriya alîkariya hevdu dikin ji ber ku beşa we beşek berfireh e. Helbet ev sale li Swêdê Kurdek bû yekem ekter, belkî hîn agadar in. Amed. Û em me Amed dît û gereke bibît êdî em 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 pîte pê bikeyn û peywendiyê wî û hindek derhênerên dî me çêkirin. Ka ev çîrokê vê çîrokê de rolê wî heye nîne ka çi bike. Berhemhêner xudanê parey berhemhênerê Yelmaz Guney dest me keftiye li Swîsra vê gavê. Gelek berhemhênerên dî yên jin li li Spanya, li Barcelona û li Amerîka yê peywendiya dikin, yê peywendiya bi me dikin, sînemakarên Kurd dikin ji ber ku çîrokên me çîrok in. Dastanên me dastan in, serkeftinên me serkeftin in. Em rengê jiyanê ne. Em êdî bûyne xwedî bo hemû cîhanê, yanî ne tenê bo Kurdistanê, ne tenê bo viyanekê ku ji eşqê diheliyê, ji eşqa vê ciwaniya Kurdistanê û vê berxwedana Kurdistanê û vê dewlemendiya kultûrê me. Belkû xelkekê biyanî jî êdî bîte aşiq li gel me û hez dikin harî me bikin. Êdî çîroka çêdikin tu dibînî yanî. Kengî me derhênerê jinên cîhanî hebûn? Ev hende sal e bes jin înan bû ekseriyê zêdetir ne. Ema xudanên film, bazarên filma, derhênanên filma hemû mêr bûn bes vê gavê ne. Ev em bînîn filmên çêdikin ser kiçên Kurda bi navê Kiçên Rojê derhêner jin in. Jinên biyanî Yan wek wek jin belê wek jin tu dema ku filmekî çêdikî ji serî heta dawî kêma zehmetiyê herî pir tu dikişînî çi ye û wek jin nerîn li te çawa ye li Kurdistanê çawa bû? Li Kurdistanê bi sanahî tir e ji ber êk stûdyên me ema hazir in. Çar werzê xwe ra Kurdistan stûdyoya ya duê miletê me heş filma diket ya siyê nav civaka me de jin qîmet e. Nav kîratiya civaka me de jin qîmet e. Yani wextê jinek biçît û ya zîrek bît biçîte pêş bêjît ez ê hûke me harîkar mişene. Bawer ke bawer ke şûlê tu sanahî tir in. Zehmetiyê tu ew bûn bê sîstemî, bê xudanî, bê pareyî, bê bê bispûrî. Yanî ku bispûr bin çi dibêjin hemî karan da. Çimku sînema ne wek ne wek hunerekê diye tu şêptinê bikî. Gerek e bispûrên hemî laya hebin yê çîrokê cuda, yê zimanî cuda, yê kamêrê cuda, yê montajê cuda, yê her muzîkê. Bes min hewl da filmê Dûz, film yekem filmê dirêj bî di Başûrê Kurdistanê ku em xwe bikin. Ku kamera û deng ji Stenbol û Tehranê neyên. Ku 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 em xwe bîn û û em serkeftîn tê de. Ji Hewlêrê û Sileymaniyê û Dihûkê xurtên me gihiştine êk û ew kare kir ê herî ciwan. Yani bi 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 Ewropî made in Kurdistan. Rastî jî pêwîstiyek e. Ji ber hindê jî ez dibêjim ê min ne derhêner im. Ne ez sînemakar im, ez ka çalakvan im. Yanî hewldanê mezin me kiriye ku ku dewrûberê xwe bi xwe diyar kên ku em çi. Hewldanê mezin me kiriye ku em tiştî peyda kein. Ew tiştê pêwîst peyda kein. Û însanên gelekên ciwan me yê tein. Însanên gelek gelekên ciwan me yê tein. Yê xwe fêr kirî. Bawer ke yê xwe fêrî hemû programê sînemayî kirî li Hewlêrê. Û û xwe fêrî îngilîziyê kirî û xwe fêrî zimana kirî û kamêrê kirî wan xwe. Û ew nê ku gel min şûl kirî. Viyan Xan cihazên teknîkî yên sînema ê li Kurdistanê ê baş ya ê yanî hene pêşketîne ew qas. Belê belê. Edî tu her hem li Swêdê hem jî li Kurdistanê peyda kirin. Eşq her tişt dike eşq. Wextê mirov eşq hebe. Hêz hebe eşq hebe. Bawer ke bawer ke em hevalê me li Hewlêrê bi riya înternetê ji Amerîka hemî tişt îna. Ê ku ne îna yê ku ji Îranê înan dî kirî û îna helbet bûye milkê wana bû vî çilkey sînema. Tinê ew sike bû sike ew ê kamera ser çî da mezin. Tiştên dî hemî pakêta bû me ji Amerîka hatin. Hatine metarê firokexana Hewlêrê. Belê. Viyan Xan ez sîtatek te bêjim, tu dibêjî kamera çeka mirov dikare xwe pê biparêze û xwe pê bikuje. Mebesta te çi ye? Helbet bawer ke bawer ke wextê ez heke ez hindek bîrhatinê xwe bêjim giriya min têtin. Yanî bi rastî bi rastî min gotî çek e. Ez hestên pêşmergatiyê min heye bes ew tişt qewimî. Dema ez Rêvebera karê mezin yê filmê Gulên Kerkûkê bûm, saet heftî spêdê min dergehek quta li cihekî. Dema ew jine bi wê maqîlî û cilên xwe yên kurdî wê seharê dergehê min vekirî, min gotê ez pêşmerge me. Çend roj bû min têşta spêdê nexwarî. Karê me zor zor bû. Min gotê ez tiya hatî min min a zanî ku hewa an jî zelamê te berpirsê zîlên eskerî ye. Zîlên kevin yên ser dewrê hîngê Saddam dem film ser Enfalê ye û ew tiştê dest min nakevin yê wî demî eve modelên trimbêlan e gereke yê kevin bin. Min gotê hestê min dirist hestê pêşmergatiyê ye bes tiveng milê ve nîne kamêra ye. Vija hestekê wesa ku tu kamêrê hisêb kê ku tivengê tu miletê xwe pê diparêzî helbet heke tu xelet kar bînî dê xwe pê kujî. Çunku filmê çêbûyn bo Kurda gelek xirab in. Kurda yek çêkirîn jî. Bes bo Kurda bo wek milet gelek xirab in. Zerarê dikin. Yani nîşadana wê jî zerar e. Kam û tiveng jî wesa ye. Tivengê jî tu nezanî bi kar bînî tu çê xwe pê bikujî û tu çê jî eslan eke derûnê mirovî têk çû mirov çê xwe pê tivengê bikujî. Kamîra jî ege xelet pê te bi kar îna û dilsozane û zanist li pişt nebî tişên xwe pê bikujin wekû milet. Bêje sînema xala hevgirtina Kurda ye. Û ji bo Kurdan sînema gelek fireh e. Tu kerê nekî behs bikî? Hevgirtina Kurda ye. Erê ez li bajarê Dubey bûm, fîlm festîvaleke mezin bû li wê dirê. Beşa medyayê gele mezin e. Interview gel min dikir, televîzyoneke Libnanî. Min jî got erebiya min ne hinda baş e. Got ne hema biaxive çi ber ku bû me zehmet e tu bi kurdî biaxivî tercüman. Min jî gotê nema hîn çi piştîngê teksta erebî bêxine ber axiftina min. Gotî ne bi erebî biaxive. Min gotê erebiya min bê ser ber bes dê dê axivim. Ez a axivim, ez a dibêjim sînema kurdî, sînema kurdî û sînema kurdî. Hindek erebên me yên Iraqî li wê ve rêniştîne, guhê min çû sihbeta wan yê dibêjî ya meewde dê hema bêje sînema Iraqî. Min tu Iraqî ev çawan xwe hesêb naket Iraqî. Min jî rastand kamêra, min gotê ez dê bi kurdî axivim û paşê min xwe tercüme kir ew mişkîla hewa ye. Ez zivrî min gota wî hevalî min gotê tu jî ji wê rê neçe min paşî sihbeta gel be. Êdî hindek rojnamevanên biyanî li wê dirê bûn, hemî rast in ka cihê sihbeta min çi ye. Dema min û wî ew nîqaşe kir piştî întervîwa min, gelek xelkî ew nîqaşe teswîr kir, secil kir. Min çi gotê? Min gotê çawa ez bêjime te sînema Iraqî? Mebesta min ew ne ku ez ez bêjime te Iraqî nînim bes mesela sînemayê de ez û yê Amedî û yê Mahabadî tişeyên filmekî pêk ve çêkeyn. Bes ez û tu neşeyîn gotî bûy tu neşeyîn. Min gotê îlo tu biye cindiyek bêyî gundê min bisojî filmê min de. Êde bi wan bibû sihbet, bû medya wê rê bibû sihbet. Min gotê bêje ev e mebesta min li vê dilê yani hevgirtina Kurda ye. Em heta niha çi filmê Kurda çêkirî ê ji parçeyê dî beşdar bûyîn tê de. Yan deng, yan ekterî, yan çîrok, yan tiştekî yanî nîne sînemaya kurdî ku li beşekî bi tenê hatî çêkirin. Ev hevgirtina kurdan e. Rastî serkeftineke ye. Ez ez wisa dibînim. Viyan Xanem em dîsa herin Dihokê ji ber ku te li wir gelek xebat kiriye. Te medya komûnîkasyon xwandî û te çentê xwe girtî tu çûyî Kurdistanê te gelek xebat kiriye. Me behsa te behsa berhemê xwe ji me re kir. Te hinek behsa festîvalên li Dihokê bikir. Te behsa festîvala Gulbiharê kir. Ez bawerim damezrandina koma 40 kezî heye. Min hinek ji berhem ji xebata te min bi rêz kiriye. Tu hinekî ji me behs bike em ji 40 kezî dest pê bikin û ya din beşdarî di di xwaringeha te vekirina xwaringeha kurdewarî bi destê jinan. Hinekî behsa wê jî bike. Destê jinan. Ez dibêjim helbet her mirovek li dinyayê her mirovek xewnên xwe hene. Hema xewnên gelek mirovên Kurd bûne rastî saya azadiya delîva azadiyê ku li başûr. Ji ber hindê gerek em hemî wê çavê xwe de biparêzîn helbet paqijî û ciwanî û xebatê bo bikeyn. Ew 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 xewnên min bûn. Belê em dişên sîstemê min digote xwe sîstemê McDonald bes hema kutilkê Kurdî bin. Şîna newê hamburgera bin bila newê kutilka bin û em navê danîn kutila Kurdî û em jin bên bine şirîkê te. Ne zehmet em çi zehmet ye me dest pê kir û serkeft û du sala kar kir. Ez çûme peymanga hunerên ciwan û vêrê wêre hem got em komekê çêkeyn ya keça strana bêjin. Ne nayên malê wan nahêlin nazam ça ça. Riya Facebookê re min nivêsa. Di heftiyekê de 64 keç hatin navê xwe nivêsan. Min mamoste bû peyda kir û cih peyda kirin û yala navê bikeyne çi. Me di Facebookê de nivêsî me rast me gidiye yekemîn me belav kir me got gelo navê koma xwe bikeyne çi. Çilkezî hate jêgirtin. Helbet gele nav bûn lê tîrûj û çilkezî ketine dengdanê. Piştîngê çilkeziyê bir navê çilkezî ku wesfeka jinane ye ya kurdewarî ye. Û me fêr bûn stran gotin û me çend cara beşdarî hindek festivalên navxweyî de kir. Festivala Ranya, festivaleka cîhanî bû ji Hindistanê û ji Misrê jî xelk hatibûn lê koma çilkezî li wê stran gotin. Hema niha carê rastiyaye. Bes em dixwazîn çilkezî li gelek weke darekê ye rihê tu wê li Dihukê ne lê çeqê tu wê li cîhanê ne çilkezî Barcelona, çilkezî Stockholm, çilkezî Parîs, çilkezî Wan, Batman hêdî hêdî me dest pê kirine. Bernama ken û hêvî bo zarokan behsa wê jî bike. Dema dema ew karîsa mezin serê me hat Çingalê û ew dewrûbera Ez çûme cihên dibistana hîngê xelk tê de bûn zarok bes min diviya ez keniyê zaroka bînim û hêvî bi wan çêbibin. Hêvî çawa çêdibûn êdî piştî hîngê kemp hatine danan çûme kempa hema min dana navê ken û hêvî ji ber biçîk kenîn û hêvî hebûn ji ber ku min ew taswîr dikirin û ez dihatime mal dixiste komputer ji bo min bir nîşa wan dida. Êdî wel wan hat wan bi xwe stran çêkirin wan bi xwe tiyatro çêkirin zaro êdî kom komê xwe çêkirin. Ez min taqet nebû guhê xwe bidem çîrokên nexweş. Min taqet nebû guhê xwe bidem jina wextê diaxivin. Demek bû ku rewşa min xwe ya derûniya xirab bû. Êdî min hema ken û hîvî bi xwe û bû zaroka çêkirin. Demeka geleka dirêj harîkariya min jî kir, harîkariya dehan û sedan zaroka jî kir. Ku bernamên xwe çêkin, komên xwe çêkin, çîroka ji ber kin, guhê xwe bidene wan çîroka. Gelek xweş bû ew tişt. Viyan li Dihokê ji te re dibêjin metê. Çi mesele ye? Tu meta Dihokî ye. Erê. Ew xwe te rastî divêt ji birazayê min Hermanî hatiye. Herman birayê min gelekê xweş diviye. Hemî hecê dikin dewrûber wextê yeketiya qutabiyan Li Dihukê jî li Hevlêrê jî ez gel wan çûme kampînga. Kampîng çêdikirin, çalakî dikirin, heftiyekê diman cihekî, gelî car ez çûm me şevbêrî gel wan dikirin, me bi hev re stran digotin, govend girê da kiç û kur bûn xweş bû. Êdî dema Hermanî gotî ev meta min e, kurikên dî kiçikên dî gotî em jî bila bêjin te metê, min got bila û hema ez bûme metê. Belê. Viyan xan te dayê du xewn û xeyalên xwe û te hinek ji wan jî gelek ji wan jî pêk aniye û serfirazî û bi dilxweşî. Xewnên ku te hîn pêk naniye, xewna te yê herî xweş xeyna ku te pêk naniye hene çi ne? Ah, çi bêjim. Min neviyet xwe yê dîtîn kiçikên ciwan. Hêlîn û stêrik. Bes bawer ke min gelek xewnê xwe kirîn rastî gelek xweş bû. Hindek min min dîtin ku min bawer nedikir ev dê bin. Bes çi ye min gelek gelek hez kiriye bi me mamosta li gundekê Kurdistanê. Bû zaroka salekê duwa li wêrê jî kar kem. Ev e min êş ew nekiriye. Viyan xan tu tu wek dayikek xwe çawa te te xwe çawa xwe çend serfiraz dibînî wek dayik te xwe kar kiriye te gelek zarok jî mezin kirine di ber wî karî de. Behsa dayika Kurd bik. Ez dayikek serferaz xwe dibînim. Ji ber helbet du eger a. Êk yeksanî. Gelek cara mirov nizanî dema zarokên min biçîk in bêjim belkî eger ez mezin bûm navbeyna kiça xwe û kurê xwe cudahiyê bikim. Yeksaniyek temam temam heye di nav mêşkê zarokên min de. Azadî, yeksanî, mirovayetî, exlaq û ya duê ziman. Zimanê kurdî Jiyana min e, ne tenê nasnama min e. Zimanê kurdî def min hebûna me ye, namûsa me ye. Zarokê me kurd yeka ciwan taxivin ez bar dikim tu jî zanî te dîtibûn. Ez ez xwe serferaz dibînim. Hêvîdar im her her dayê kurd hemî serferaz bin. Belê. Tu jina kurd çawa dibînî? Jina kurd êdî li cîhanê xelk bi jinatiyê şanaz in. Êdî li Kurdistanê jinbûn, mêbûn ne eyb e. Belku şanazî û serbilindî ye. Jina kurd helbet kevin da. Bêriyeka serê çiyayê Kurdistanê heyranûk bi evîna xwe digotin, bi sîngûberê xwe digotin. Û teşî rêsa û li ser kevra diçû û parzîn jî di piştê û zaro jî tê de ye û bizinê xwe jî didotin û dihat. Her ew jine ye evroke bûye nimûna jinên serkeftî li cîhanê. Em hindî bikeyn em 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 memnûnê wan jinay ne. Ji dapîrên me bigire û heta niha jî kiçên me. Bi rastî ez ez şanaz im ku ez kurd im û ez şanaz im ku ez jin im. Belê. Spas Viyan Xan. Te hestê yê kurdayetiyê û yê wek jin bi rastî gotinê te gelek xweş in. Gelek spas. Viyan Xan em kurdên li diaspora tu jî tu hem tu hem li Kurdistanê hem jî li li diasporayê. Em kurdê diaspora ji bo ku çanda xwe, zimanê xwe, kurdeyatiya xwe ya ku em îşev behs dikin, em biparêzin. Em dikarin çi çi bikin û em wek jin û dayik dikarin çi bikin ji bo ku em neslê sêyem zarokê xwe, neviyê xwe li bi kurdeyatiya wan û zimanê wan û çanda wan biparêzin. Em dikarin çi bikin wek dayik, wek jin? Helbet barekî giran e, ne sivik e. Lê belê layekî min ez dê behsê xwe kem nimûne ku ez xwe serkeftî dibînim wê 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 bazarê de. Layekî min landikeka biçîk xemlandibû destbilînkên wê yên renga û reng wekî dîkûr li malê bû. Çandikê û parzînê me helawîstî bûn û dengê Mihemed Arifê Cizîrî û Xelîl Bakûzî hebû û Şakirû. Di ew guhên biçîkên zarokên mirovî fêrî wî dengî bibin, fêrî wê muzîkê bibin, trimbêla xwe da wextê tu tajû çî têy. Rexekê dî jî helbet azadî ew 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 ku me qest kiriye azadî ye yanî mirov welatê xwe nahêlîtin da bihêtin şinîka bindest bibî. Bû nimûne em em Swêdê bûn min digotî ma wekî gelekî dî jî wan jî we digot me digotî em nehatîne da bibîne Swêdî em ê hatîne da nasnama xwe biparêzîn. Da zimanê xwe biparêzîn ku li welatê me em em rahajûne me. Em nehatîne ku da xwe ji bîr bikin. Gel hindê mirov medenîbûn û yeksanî û demokrasiyê dişêtin ji van welata fêr bibî, zarokên xwe bi exlaqê herî ciwan perwerde ke, gel hindê jî zimanê xwe, çanda xwe. Helbet mesele ew e ku mirov gel baxivî, heke ew baxivin jî bi zimanê biyanî mirov bersiva wan bi kurdî bide. Bila mirov zoriyê lê nekit li ber wan reş kit. Ew jî şaş e. Ney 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 ku tu viya bi kurdî baxivî. Gerek e zarok rehetiya xwe, azadiya xwe bibînî di derbirînê de. Di derbirînê de dema dibînin dayik û bav gel hevdû bi kurdî diaxivin têre heye. Dema dibînin mirov bersiva wan bi kurdî dide têre heye. Bila ew bi xwe derbirîna xwe wextê ji te biçîkin bi zimanekî biyanî bikin ne ne kêşe ye. Lema tu bersiva wan bidey bi zimanê biyanî wê gavê dê kurdiya wan ji bîrê çîkin. Û dema gul muzîkê û stranên çîrokên ew çîrokê me bi wan digotin helbet. Girêdaneke heye bi welatî ve dema tu çîrokê dibêjî ziman jî zengîn dibî dewlemend bî. Êdî barê mirivî barekê giran e yanî gelek ciha Gelek cara min gotiye behsê dema keça min 12 salî min porê wê vet malişt min gotî xwezî min zanî badê çi xewn bînît. Dema rabûy gotî û dayê te ez hişyar kirim destê min ser hev sareke say min sayek hebû. Xewna wê ew bû sayek hebî. Min hizira xwe kir dema ez Kurdistanê xewna min çi bû eger min sed xewê de dîtba yanî taya li min yanî ez nexweş im. Ez ji saya Kurdistan bû nimûne. Ez boçî wê dinivêsim mesela min ew nivêsa bû li xwendina pedagogiyê ya zankoa perwerda zaroka min kiribû nimûnek ku gelek Swîdiya fayda jê dît xewna keça min navê wê gelek dirêjahî min nivêsî bû ku çawa keça min ne kopiyeke ji min em dayik û bab vê bizanîn ku ev zarok ne gulekin dê di ber sîngê xwe rake ev zarok mirov in gereke hej xwe biket ber her tiştî hej xwe biket. Bişêtin heke mezin bû heş welatê xwe jî biket. Ma heke xwe nebiya di çawa welatî parêzî helbet. Êdî de ku heş xwe biketin azadiyeka sinûrdar helbet. Bêy îhanekirin, bêy êşandin dê sinûra bû danî. Mişkîla me, arîşa me Kurda çi ye gelek cara li Ewropa bû nimûne. Em azadiyê deyne biçikî dibêjin wanê biçikê ye azad e û gel ku mezin bûn em sinûra bû danîn ew xwe zarokê zarok pêdivî sinûra ye. Sinûrê çi wekî çi wekî bêjî saet nehe lazim tu xew bî vê gavê. Çê nabî tu bixevê. Min zarokê min bûne genc jî televîzyon jûrê tu wan venebû. Da bizanim bixetene çi da bihêne dîwana me. Da bihêje da televîzyonê bişên çêtir nêzîkî êk û du bibîn. Da ew jî bixedin kenalê Kurdî da em jî bixedin filmê tu wan. Ê hek wan televîzyona xwe hebî jûra xwe ve alema min û wan ji êk û du cuda bû. Ew ferax Ew ê dikevite navbeyna dayik û bav û genca ji sebebê wê rojane jiyana me ye ku em guhê xwe nadeyne wan. Gereke bû nimûne gelek cara me li ser arîşên civakî yên Swêdê ser Kurda û kiça û revîna kiça min got kes nîne ku vana nêzîkî êk bike. Ev xîşk û biraya gereke li gel êk û du baxivin, nêzîkî êk bibin, bernamekê wisa hebîtin, ne bernameyên dê kiçê biparêze û bab û bira hisêb ke got. Ew şaşiyek mezin e bi dîtina min helbet. Êdî barê me barekê giran e yê dayî baba. Em li kîra dinyayê bîn em mirovê azad gereke perwerde keyn, mirovê ku heş xwe biket û heş wî welatî biket ku tê de dijît û heş welatê xwe jî biket, berevanî ji welatê xwe jî. Belê. Viyan Xan li Bakurê Kurdistanê va heftek zêdetir bûye kampanya ziman dest pê kiriye. Zimanê Kurdî li Tirkiye li Kurdistanê bibe zimanê fermî û yê perwerdehiyê. Tu zane li Bakurê Kurdistanê Kurdî axaftin newa xwezayê mîna ku li Duhokê em bêjin ziman hîn jî qedexe ye, hîn ne fermî ye, hîn tê înkarkirin bi milyonan Kurd ji mafê xwe yê rewa bêpar in. Ana kampanyek jî dest pê kiriye û armanc ku bi milyonan îmzeyên Kurdistaniyan li hawîrdorê cîhanê ne tenê li Bakurê Kurdistanê her wê li Bakurê Kurdistanê bes li hawîrdorê cîhanê jî doz dikin daxwaz dikin bang dikin em di çarpel medya jî gelek bername me li darxistin û em ê her jî piştgiriyê bikin ji bo ku xwe bigihînin Kurdistaniyên li diaspora û çawa xwe bigihînin Kurdistaniyên hawîrdorê Kurdistanê yanî her sî aliyê Kurdistanê din jî ji bo parastina zimanê Kurdî Kurdên diaspora di parastina zimanê Kurdî de çawa ne tu dibê? Mixabin carekê te bîra min îna min gelek ji mêja Swêdê me ziman dixwand. Kurdeka me, hevaleka me ya gela hêja ya Bakur ya bi hemle bû, dugiyan bû, zikê wê mezin bû. Gel hevalê xwe bi tirkî diaxift. Ez jî her bibûm bala serê wan. Ez de zivrin hîn kurdî dizanin çima hîn pê naxivin. Axir kurdî wan ne wekî yek bû, her kê ji deverekê bû, ji bo wan asantir bû. Rojekê ew li min ew hemle ji min min tora bû. Got bala xwe ji me veke herê em neşên baxivîn tu bi dîf me vek. Min gotê min ne ji ber te ye min ji ber wî ew ê zikê te da. Îcar ji ber wê helbet barekê giran e ne asan e. Ji ber ku li wê dirê qedexe bû û perwerda wan zimanê tirkî bû û welê kiribûn ev milete şanaz bît heke bi tirkî baxivît wekî gelek cihên dî. Muhîm ji ber hindê barekê giran e helbet ez tê digehim lê belê hewldan baş e û siheta wan xweş ê ku ev kampanî dest pê kirî û dibêjin çi car ne direng e. Erê wel belê dîjîtal li ser înternetê belav dibe û em ê têxin çata vir jî em dixwazin ku hemû Kurdistanî kesên ku li çarpel medya jî temaşe dikin vê kampanyayê bişopînin û îmze bikin. Bi riya bernama me jî em dixwazin bi bîra Kurdistaniyan ku heta niha îmze nekirine, piştgirî nekirine bibînin, îmze bikin ji bo wê. Viyan Xan, projeyê te yê pêşerojê çi ne? Ya jî çi proje te hene? Film in, dokumenter in, dibistan in, dibistanê hunerê ne? Xewn û xeyalê te gelek in. Zor. Projê me heye gel hinek hevala ku em zincîreyeka dramaya televizyonî an jî ya ku Netflixê çêkeyn bi navê Ez navê wê nebêjim baştir e carê. Ez ê ew ê çê bibe, ew ê çê bibe em ê zî bêjim. Û her wasa Komara Yilmaz Guney li Başûrê Kurdistanê em çend hevalî ser xebitîn. Tiştek mezin e, tiştek gelek xweş e. Sînaryoyek destê min de ye. Bi navê welatê min. Li ser jinekê ye helbet. Ew jin jiyana wê ye. Ew jin gundek bû li nêzîkî gundê me. Derkeftiye li Kanadayê. Ez peywendiyê pê dikim ez şiyam wê bibînim. Wextê min zanî ku ya sax e gelek keyfa min hat. Ez şiyam ku ku wê bibînim ka li kî ve ye mebesta min û peywendiyê pê bikim. Çîrokek gelek xweş e. Zêde xweş e. Rengê Kurdistanê tê de ye, şoreşê tê de ye. Wek rêzefilm? Na ew dirêje filmekî ye. Ew bi dirêje filmekî ye. Xerîkim dinivêstim. A. Pertûk destê min de ye ku yekem car ez pertûka xwe binivêsim navê bîrhatin. Her ser jiyana min bîrhatinê di min e. Kar gelek in, bawer ke. Viyan Xan tu ez bala xwe didimê hem di hevpeyvînên te de û hem îro jî tu pir behsa Yilmaz Güney dike. Tu dikarî behsa hunera wî fikrê bûye çima Yilmaz Güney? Yilmaz Güney bû me nimûneyeke ku em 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 pê xwe ser pê xwe bigirîn ku em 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 şên xewnê xwe bikeyne rastî. Yilmaz Güney ku ku film ser Kurda çêkirîn. Ser derdê Kurda çêkirîn û neşiye bi zimanê Kurdî çêke û di zîndanê de şiya kameravan û û ekterê xwe jî bibînîtin û û teslîm nebît. Teslîm nûn qebîl naket. Û çi de derveyê welat û berdewamiyê dide tê û film ser civaka Kurd, rengê Kurd û bi şêwekê serkeftî û xelatên cîhanî birî. Em bixwazîn nexwazîn bû me nimûne û mamosta ye. Bû me wekî miletê Kurd. Wekî ez heş sînemayê dikem û û xebateka min heye di warê sînemayê de û min baweriya hey ku riya herî herî asan ya nêzîk ku tu bigehî mejî û ew mejiya gelek hişyar bibîtin û heş xwe biket heş welatê xwe biket sînema ye û xala hevgirtina Kurda ye helbet. Helbet çîrok û stranê me yek in. Dastanê zimanê me yek e. Ji ber hindê sînema yanî ew yanî dastan, çîrok, ziman, huner helbet yek e. Êdî kî ye mamostayê wê sînemayê? Ew sînemaya ku ez hejê dikim. Ew Yilmaz Güney ye. Gelek in, helbet gelek in. Sînemakarên Kurd gelek in û filmên gele baş çêkirine, xelatên mezin jî wergirtine. Lê belê wekû bingeh, wekû mamosta, wekû berxwedêr, wekû hîç teslîmbûnê qebîl nake, tu ne aşiq, aşiqê wê civakê û azadiyê û rastî, rastî gotî û bêtirs û serbilind jiyay. Û berhemên wî heta hetayê dimînin, Yilmaz Güney e. Viyan Xan ji bilî Yilmaz Güney tu. Sînemakerên ku tesîr li te kirine yê biyanî, yê Swêdî, yê cîhanê yê ku tesîr li te kirine hene. Her te dayî her tu bi serê xwe yî bes ê ku tesîr li te kirine tu bêjî evana xweş sînemakar in ê ku tesîr te kirine hene. Helbet nav gelek li bîra min nînin û belkî gelek in lewa min ev ê di nava bêjim lê belê hene. Hene, helbet hene. Car jî ku mirovî îsrar kirî ku sînemayê de bixwînît û û karket ew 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 hebûne ye ya ku hindek çavê mirovî de gelek mezin û berdewam hene. Berdewam nike jî û ya xweş ew e ku em şên êdî peywendiyê bi wan a girêdayîn. Ew ê ku mirovî dîtin wow ev e heşiya evî filmî çêket êdî di riya hevala re ku em ê şên peywendiyê pê çêkeyn û gel çêkeyn û û em dê pêk ve şûl keyn. Mizgîniyek xweş e ma yanî li gel sînemakarên mezin ên cîhanî êdî em dê şûl keyn. Belê Viyan Xan tu ji bo ciwanên Kurd yê li Kurdistanê jî yê li diaspora jî ji bo ku bêhtir meyla wan bi ser sînema diwere tu dixwazî çi bêjî ya din belkî bala te jî kişandî li Swêdê çend heb keçên Kurd va ev çend filma di di Netflix de di filmê dirêj de heta di filmê Swêdê ku diherin festîvala de jî çend çend ciwanên Kurd in çend keçik û lawik jî hene di filmê ku xelata digirin de lîstikvanên wan yek du Kurd in. Tu ser vêya çi dibêjî? Cihê şanaziyê ye bi rastî. Ez dibêjim cihê mizgîniyê ye. Ji ber ku wextê min hewl da çîrok binivêsim û min behs dikî ku dê filma çêke, hebûn nêzîkî min digotin min ne şûla te ye. Min digot şûla kê ye? Şûla wî kesê hejê dike. Ez hejê dikem. Ne ne şûla te ye. Vê gavê No. Li Kurdistanê û li derveyî Kurdistanê her kes ê ku bêjît ez dê bim sînemakar kes nabêjît dê ne şûla te ye. Bêjît eger tu bikarî baş e û hêdî hêdî hewl didin ku bişên. Par wekî van roja ez çûm fîstevaleka filmên Kurdî li Danîmark û roja heştî Adarê kete nîva fîstevalê. Roja heştî Adarê me çend derhênerên jin axift li wêrê derhênera kiça genca Kurd Rojda jî li wê dirê bû. Ji Stockholmê hatibû. Hatine Dihûkê jî ew evîn û filmê xwe jî nîşa da. Helbet ne tenê bû wan bû dewr û berên wan û hevalên wan jî şanazî ye. Ew şanaziye ye wek ket ku êdî jî bên. Yanî pêwîst nake ez an ê gelî bêjît gelî kiça werin gelî kura werin sînemayê belku xewna her kesî ye ema yê ku bikarî yê ku bişê. Êdî êdî xweşî ew e yanî bi rastî xweş e kes nabêjît ne kes nabêjît ma bû çi ye kes nabêjît eyb e kes nabêjît ne şûla te ye tenê dibêjît eger tu bikarî eger tu bişê aman ne. Belê. Viyan xan ez bawer im dibînim û ciwanên me ku dikevin beşa sînema yên ku piştgiriyê ji dayik û bavê xwe digirin bêhtir serkeftî ne, bêhtir pêşketî ne, bêhtir diherin. Yani piştgiriya dê û bava di vir de gelek gelek girîng e. Ez wa dibînim. Yani ne tenê ku bi daxwaziya ciwan e heger piştgiriyê jî nekin, ew piştgirî jî hêzê dide ku ku di di beşa sînema de bêhtir. Ez wa ez wa dibînim, nizanim tu çawa dibîne. Helbet, helbet. Ew teleng, ew ew pêçêbûne ê ku li dev hindek genca hene an jî dev zaroka hene, pêdivî harîkariya palpiştiya dewrûbera ye, hevala, daybaba, daybab giring in. Giring in carê zarokî neşkênin, xewnê wan paşve nebin û tecribê xwe bikin. Yanî dibêje di demekî de me kiça min diçû piyano dixwend, piyanoyek îna şingî derket Lê neda bes çi ye? Ew fetra ku wê ew ê delîvê ku wê hez kirî gereke harîkar bî. Gereke mirov harîkar bî, destxweşiyê li wan biket, wana neşkênît. Êdî ka bila necarî bîtin, dartaşî bîtin, bila mamostayî bîtin, bila muzîk bîtin, bila film bît. Ya girîng ew e. Dêv min hemî wexta dayik û bab we biken ev biçîke heş xwe biket. Heta mirov heş xwe neket, mirov heş kesê biket, mirov heş welatê xwe biket. Ya girîng ew e carê piştî hingî dê berê xwe de yeka ê ku ê ku biçî sînemayê helbet dest xweş û ka ez çi bikim harî te zêdetir nîne yanî kiça min nika bêjit ez ê bernameyekê televîzyonî çêkem yan jî ez ê filmekî çêkem yan ez ê muzîkê dibêjim daygorî. Ez şêm çi bikim harî te? Ez çi bikim? Belê. Viyan xan tu ji me temaşevana çi dixwazî? Tu dixwazî hûn wek derhêner û wek sînemakar û em jî wek hezkirê yanê hezkirê sînema û hunerê hûn ji me çi dixwazin? Hûn dixwazin em çawa bin? Em her roj em her roj werin filmê we temaşe bikin. Hûn çi ji me dixwazin? Behsê me bi başî bikin. Bêguman. Ti tiştekî ku belê. Ev evro ev şev ez û tu rêniştîne helbet delîveyeke geleka baş e û delîvê xusan bila hebin bo hemiya. Û ez hez dikim ew jinên badînan di filmê min de beşdar bûn bêne ser ekrana. Hesta xwe bêjin ku çima beşdar bûn. Mêrê wan bên bêjin bûy min jina xwe îna xişka xwe îna ez beşdar bûm. Bûy ez rondikê min hatin dema min dît kiça min ya ekseriyê diketin. Ya rolekê di sînemayê dike dema min dît jinek li pişt kamîrê ye dema min dît çîrokê li ser xebata welatê min e dema min bila bêt bêjît ew mêr e bila bêt bêjît ew jin e mêdya rolê xwe bibîne. Gerek ew mirovê te bên gul in bişkivin. Tu wan bide nîşandan em belê. Ez her dem dibêjim civaka me mîna baxçeyekî ye. Baxçeyê de stirî hene, dirk hene lê belê em ê gerek gula av dîn. Bêhna gula heskîn, rengê gula bibînîn, xwe pê geşkîn. Nabît em hema her behsê stiriya bikîn û destê xwe bêşînîn û bêjîn stirî hene wê gavê tu gula jî nabînî. Yanî mixabinî wan gula nav civaka me de mixabinî. Daxwaza min ew e ji medyayê yanî rastî ew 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 însanên ku ku hene wê di filmî de hene bêjin min kî ne de ez nîşa we bidim. Yê ku kar dikin yê ku xebatê dikin nîşan bidin. Qîmet bidin. Helbet bikin nimûne bi xelkê dî. Bikin nimûne. Filmê dîdarek bê jivan dema ez çûm Kurdistanê taze çibûm çi tişt dest min nedikeftin. Çi tişt yanî kamîramenek heta bi zorî hat feqîrî û ez çûme gundekî hema wî xelkê wî gundî bi jin ve bi mêr ve hemî bûn ekter. Gundê çi navê wî nav berwarî bala gundê Kêste. Kêste ez bêjim Kêste navê wî. Eger ez xelet nebim. Min navê gundî jî kêş bîr kirî. Bes ba ins mişnî dît yekem car bûyî gundî bibînim. Însanên ciwan ciwan heta ke ewan însan ez niyasim. Peywendê me pê hey. Û min divêtin medya behsê wan bike. Bêjine min kî ne radyo, TV, dûkê min gelek hewl dan ku van mirova bînin. Behs jê bikin babo min neyînin temam. Lê belê evan mirova bînin bêje çima tu hatî filmî de? Ji ber çi tu hatî filmî de? Spas Viyan ji bo daxwaziyê te. Belê. Viyan xan em hêdî hêdî tên dawiya bernameya xwe. Em gelek gelek spasiya te dikin û dikarê te di gelek serkeftinê dixwazin û her em ê bixwazin hem wek medya û hem wek temaşevanên hunerê sînema em ê bixwazin piştgiriyê bikin û bixwazin bo em ê her bi we re ne û destê te sax be ji dil û can keda te xweş ya we hemiya. Tiştekî ku tu dixwazî ji ji Kurdistaniyên diaspora ya Kurdistanê ji temaşevanê çapemediya tiştekî ku tu dixwazî ya dawî bêje heye? Ez dixwazim bêjim ku bernama me rast e, bernameke hunerî ye, civakî ye, jinane ye, ser derveyê welat e, lê belê hêriş li ser welatê me, ser miletê me berdewam in mixabin. Û hêrişên hunerî gele hene, hêrişên ser jinê gele hene. Ew jinê tînin ku rolê jineka dî dibînît û dengê wê didizît û rengê wê didizît û navê wê didizît, ez wan nefret dikim û ez dibêjim jinên me yên hunermend dehan şoreşgêr in, şoreşa wan gele mezin e, gerek e medyaya me baş hişyar bît, nehêlît ku kesek dî bihêtin navê wê bidizît û xebata wê bidizît û medya jî wî rolî dibînît li gel wê wê û rolê jineka jineka dî jî kirê dikin helbet ducarî zarbî li me civaka me didin yek wek jin kirê dikin înin ser şaşeyê televîzyonê bêjît ez filan kes im û ya duwemîn filan kesa dî mafê wê tête xwarin û hunera me birîndar dibît û civaka me êşît û birîndar dibît, bawerî namînît nabeyna me û wê wan medyaya. Ev hemî zarb e. Zarbekê dagîrkerane ye tê dijî hunerê, dijî jinê. Ji ber hindê gerek em hemî berpirsyarî tevgerîn û bêjîn na. Rastî bête gotin jin bît mêr bît, hûnera wê bo wê bît bo wî bît û gereke mêr ya rolê xwe bibînî. Belê. Gelek spas Viyan Mayî mala te ava. Dilê te gelekî gelekî spas ji bo beşdariya te. Ez kêfxweş im ku tu îşev te te dikarîbû bibe mêvana min û li gel vê sohbeta xweş mala va. Gelek spas serkeftin bû ezîzêt min in. Serkeftin serkeftin. Gelekî spas bo te jî. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya xwe. Em spasiya Viyan Mayê dikin. Em spasiya we dikin, spasiya hevalê xwe yê teknîker dikin û spasiya we hemû temaşevanan dikin ji bo ku we li me temaşe kir, we li me guhdar kir. Em ê bernameya xwe bi kurte vîdeok li ser kar û xebata Viyan Xan, Viyan Mayê bi dawî bînin. Ji me venexetin. Her mala we ava, dema we xweş, dilê we geş, her hebin. Êvar baş. Êvar baş Viyan Xan. Di fermiyetê de sêyem bê jî îsal cara şeşan e ku Festîwala Navdewletî ya Duhokê tê lidarxistin. Me di vê festîwalê de li gel Viyan Mayî hevdîtinek pêk anî. Ji çirûska çavê wê xuya bû ku gelek kêfxweş e. Ji ber ku wê bi xwe ev festîwal damezrandiye. Niha bûye yek ji girîngtirîn festîwalên navdewletî û li cîhana sînemeyê deng vedaye. Rola ku sînema dibînît ji rola hemî hunermendên dî meztir e. Bi dirêjiya dîroka xwe hîç hunerek hindî sînemayê nebûye derbira rasteqîneya jiyanê. Tesîra wê gelek gelek mezin e. Ji ber ku ya herî girîng ew e ku sînemakarê Kurd hevdu dibînin û karê hevdu dibînin û biryara didin ku pêk ve kar bikin. Yanî di filmê we de yan jî di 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 mêvana de an jî di filma de ez ê bînim wan karaktera, wan şexsiyeta ê ku di çîroka min de hene. Yan jî kamîrevan yan jî muzîk yan jî her harîkariyek ji ber ku sînema ne weke hunerekê dî ye. Yanî tu dişêy bi tenê serê xwe muzîkekê çêkî, tu dişêy tabloyekê hunerî çêkî, tu disê tu dikarî şanoyekê çêkî, tu derhêner jî bî û nivêser jî bî û û lîstikvan jî bî. Ema di sînemayê de grûpê gelekê profesyonal lazim in û pisporiyên cuda cuda lazim in. Ji ber wê ev fîstevala we dikin ew pirsporiye hemû bên hevdu bibînin. Girîngiya herî mezintir jî ew e ku tu bajêrê xwe dideye niyasîn bo cîhanê. Ya dî ew e ku tu xelkê bajêrê xwe diînî nîşa filma nîşa wan didî, rewşenbîriyek peyda dibît, zanistek peyda dibît. Yanî ji xwe di vî demî de ku şer dûrmandûrê Kurdistanê heye, Ew ew şervan yan jî pêşmerge ê ku bi tivenga xwe berevaniyê ji Kurdistanê dikin, em jî bi kamîreya xwe berevaniyê ji çanda xwe dikin, zimanê xwe dikin, hebûna xwe dikin. Hesen. La vura mamîne. Were ka mirine Diyarbakirê. Li gor gelek derhinerên Kurd, sersebeba geşedana sînemaya Kurdî, berbelavbûna teknolojiya dijîtal û bi ser de jî qedexeyên li ser zimanê Kurdî hatine rakirin, lê Viyan Mayî wisa nafikire. Anha ser hindê ku dijîtal heye û HD heye û teknîk gele pêşkeftiye lê hindek welat hene dewlet in jî Hema neşên weke Kurdan ke filma çêkin. Ez dibêjim di kulturê Kurdî de, di di çanda Kurdewariyê de çîrok û çîvanû gele hene. Kurdû, tebîetê Kurdûyî de gelek hez çîroka diket. Di wan çîroka de wesfekê wêneyî hebûwe. Piştî jingê serheldanên Kurda gelek keser bo me çêbûne. Gelek daxbarî me me xwestiye ew karaktere ê ku dîroka me de ne bêne naskirin. Bilî hîngê jî Kurd di nav cîhanê de gelek cara mixabin wekî mileteke heyjar hatine niyasîn. Kurda divêtin êdî derbas bibin ji wê merheleyê. Sînema jî weke gelek karêdî Kurda pêngav havêtin. Kurd ji ber ku belav bûne cîhanê. Şiyan gelek bisporiyên cuda peyda bikin, şehreza bibin û xewneka geleka şîrîn heye ew jî xewna azadiyê. Ji bo azadiya xwe her tiştî dikin, her tiştî dikin. Sînema jî beşeke ji wê xebata me. نالی گیان ئێوە چەندتان لێ ڕۆشتووە؟ کاکە گیان 35 کەسمان گیراوە. 35 کەس. ڕۆی ولا ئەنفال بەڵێ. ئەنفال. دەمەگە من سندوقە سێوەکەت بۆ دابنێم. فەرموو. خزمەکان ئەمە ئەگاتە کوێ؟ ئەگاتە کام شار؟ کەس هەیە ئەمە نەزانێ؟